Gera di duaniya danûstandinên Cinêfsê ji berî çend rojan bi dawî hat û dîmistûra belgenameyek ji 12 bendan pêk dihat ku tê de xalên ku hevbeşin û turetkirin ne ji aliyê opozisyonê ve ne ji aliyê rejîma Esed ve li ser nehatibûstandin ragihandibû. Di wî demê ku hevdîtin di navbera heryek ji Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry û hevşanê wê Sergey Lavrov li Moskowê pêk dihatin li ser rewşa Sûriyê. Munzir Maxoz berdevkê desteya bilind ya opozisyona Sûrî dibêje helwêsta heryek ji Rûsya û Amerîkaya fermî di derbarê rewşa Sûrî û bi taybetî helwêsta wan li ser çarenivîsa Esed nezelale. û ji ber wê yekê Mihemed Eloş mezinê danûstandkarên desteya bilind ya danûstandinên opozisyonê dibêje ku ewan tu razî bûn li ser belgenameya dîmistûra ya ku ji 12 xalan pêk dihat nedaye ji ber ku biryara dawî di destê gropên çekdar yên opozisyona Sûrî de ye. Tevî ku dîmistûra digot ku ew 12 bend bêhtirîn xalên ku hevbeşin di navbera her du aliyan de û bi nemayê çareseriya siyasî ne li Sûriyê. Ji aliyê xwe ve nûnerê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di desteya bilind ya danûstandinên opozisyona Sûrî de Fuad Elîko ragihand ku dîmistûra belgenameya xwe radestî wan kiriye lêbelê ewan tu imze yan razîbûn li ser nedaye ji ber ku nezelalî di derbarê qonaxa veguhêz de hebûn. Elîko herwiha ji rojnameya Şerqil Ewsat ya Londonî re eşkere kir ku biryara dawî ya bejdarbûna gera sisiyan ya danûstandinên Cinêfsê wê piştî 10 rojên dî ji aliyê opozisyona Sûrî ve werestandin. Ji aliyê xwe ve Riyad Nehsan Axa ew jî berdevkê opozisyona Sûriyê ragihand ku helwêsta wan zelal û eşkere ye ku ew dixwazin Esed li ser desthalata Sûriyê rabe û ji ber ku bi dîtina wî çûna Esed kilîta çareseriya siyasî li Sûriyê. Nehsan Axa herwiha dibêje ku veguhestin li dev wan ew e ku Esed û hemî alîgirên xwe di nav wê veguhestinê de tune bin. Zêd Hesen Ark